Da ku bizanibin şazdemîn roja qedexekirina çûn û hatinê li Rojavaya Kurdistanê çawa bi rê ve çû ji berxwedina bajarê Qamişlo. Peyamnêrê me Sebrî Fexrî bi me re ye. Sebrî dembaş, çi tiştên nû di şazdemîn roja qedexekirina çûn û hatinê de hebûn kerem ka? Îro dîsa rojek nû ji rojên qedexe çûn û hatinê bû. Bi rastî ev muhleta ku hat dirêjkirin cara duwemîn 15 roj hat dirêjkirin heya 21 ê vê heyvê. Ev hinekî cem welatiyên ê hejar ê karker ê ku rojane kar dikin ev hinekî metirsî û zehmetî li cem wan kesa çêkir bêtir. Ji ber ku rewşa wana wê rewşek xerab be ew Heyvekê bêtirê heyvekê ku kar nekin û debara xwe ji karê xwe yê rojane keda destê xwe dikin ew xwe xwedî dikin zarokên xwe. Ew hinekî metirsî ji cem van malbata çêbûyê bêtir xelkên hejar in ew bi roja kar dikin roja ku kar nekin ew nikarin debara jiyana xwe jî bikin. Ev kesane divê hinek xwedîkirin li wan derkeve divê Berpirsin ê ku van biryara derdixin nikaribin dabîn bikin ji wan re xwarinê tiştên pêwîst ji wan re ji ber ku ev karker kar nekin nikarin debara xwe heyvekê li malê rûnên bê ku kes alîkariyê bare bike. Ji aliyekî din heta vê gavê çûn û hatin danê sibeha heye li nava bajêr lê bêtir danê Piştî nîvro hinekî qedexe bêtir tê xuyakirin bi awayekî giştî bazara sereke ew bi carekê girtiye, tevger lê rawestiyaye. Tenê sibeha welatî derdikevin diçin tên pêwistiyên xwe ê rojane xwarin, nan dabîn dikin ji dikanên ê derdora xwe. Lê wekî din piştî nîvro bêtir tê xuyakirin ku qedexe tê bicîkirin. Lê wek me got ev xelkên ê ku bi roja kar dikin ew bêtir tade li wana tê ew wana divê çarak ji wan re bi lez bê dîtin ji ber ku ev kesana heyvekê li malê xwe rûnên lê ku kar bikin wê gelekî zehmet bi ji va kesa re. Paşa Sebrî di dema ku qedexkirina çûn û hatinê hatiye ragihandin heta weke niha ew kesên ku debera jiyana we li ser karê we ya rojane bû li gorî zanyariyê te ew çawa debera jiyana xwe ya rojane bi rê ve dibin û rêxistinên ku em bêjin sivîl yên mirovî ew alîkariyan pêşkêşî hejaran dikin yan na? Heta vê gavê ew rêxistinên ê ku li van devera hene bi şêweyekî fermî me nedîtiye li bi awayekî berfireh alîkariya van malbata kirin. Tenê destpêşxeriyên kesayetî hene, xelkên hene li van malbata xwedî derdikevin yan xêrna bi wa dikin ev jî tenê Têrê nake ji ber ku ev divê dezgehên berpirs vî karî bikin ku hemû xelkên ê ku ji wan re pêwîst be alîkariya wan bê kirin. Lê pêwîstiya wan ne bi kesekî ku karibe çend malbatan xwedî bike yan selikekê xwarinê bide wana eva ya kêşeya wana çareser nake. Ev bi awayekî giştî ev tiştê ku heta vê gavê li vê derê çê dibe ev e heta vê gavê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Sebrî Fexrî ku ji bajarê Qamişlotê bi min re bûy. Nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê bi min re ye. Ehmed dembaş, çi tiştên nû di şazdemîn roja qedexkirina çûn û hatinê de hebûn kerem ka? Belê dem baş îro roja 16 ye ji biryara qedexa çûn û hatinê li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Her wiha li Dêrikê jî ev roj wekû hemû rojê dî derbas dibe. Em karin bêjin xelkên Dêrikê û gundê dorûberê wê pabendî pabendê rênmayê xwe parastina xwe bi xwe ne bi rastî ye. Ji ber belkî gelek cihan e tê gotin ser hemû alavên ragihandinê taybet ragihandina kurdî û di nêv wan de ark ku li mala xwe bimîne. Di bin vê diruşma henê de her kes li mala xwe dimîne ji bo karibê xwe jî biparêze û her wiha civaka xwe jî biparêze. Îro jî roja şazdehê bi vî rengî derbas bû. Belkî ew çûnhatina hinekî ji gunda ber û bajêr em bêjin devera Dêrikê paldana wê, îtîmada wê li ser çandinê her wiha li ser sewxwedîkirina sewale di vî demê salê de. Yê xwediyên sewala penîre, şîre tê berûn navendên bajara tên veguhêstin. Ew çûnûhatin hinekî asabûn kevê tê de. Yanî yê xwediyê penîr bê, xwediyê şîr bê karê berpasî bajêr bê. Her wiha xelkên ku derman li zadê xwe bikin, li dexlê xwe bikin yan demê çandina nokê biharî ye, ew jî karin bizavê bikin. Her wiha xwediyên derasa wa jî wekû hatê naskirin îro saet 5 heta saet 1ê şev karin seredana sinaha bikin. Ew acentê kirîfirotina pêtiviyên sereke ji bo çaksaziya van derasê hene karin seredana wê bikin ji bo karibin xwe amade bikin ji bo rastê palehiyê re. Bi giştî em karin bêjin bi vî rengî ev rojê derbaz bû. Her wiha pêkanîna kelûpelên pêtiviyên sereke yê her malbatekî nirxên wa hinekî em karin bêjin rawestaye cihê xwe de. Bi giştî giranbûn tê de heye, berê niha jî giran e. Niha ew bandora qedexa çûnûhatinê bi rengekî zêde li bilindbûna va pêdiviyên sereke nehtiye kirin. Ji ber em karin bêjin her kesekî di mala xwe de rûniştiye belkî ne wek ku rojên berî wê ew hatin û kirîfirotin dibe. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajara Dêrikê ku tu mire bûyî. Ez ê dubare bire xwe bidime bajarê Hesekê cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dara dembaş şazdemîn roj çawa bi rê ve çûye qedexekirina çûnûhatinê? Belê spas Zinar. Yanî em dibînin yanî ew yanî îltîzama xelkê bi bi vê qedexekirina çûnê û hatinê bi rastî kêm dibin. Her wiha zixt ji hêla rêveberiyê jî tê. Yanî ez ê nimûnakê bidim. Yanî doh meselen ez himberî wek mistewsefek tenduristî bû wilo min bala xwe dayê bê yanî kesê derbas dibûn nexweş kemame danetanîn. Gerekî kemame danîbana ev yek jê. A din jî ê go ber derî ê go ew ew fehs dikirin ew yanî ew Pê alava gogê didi beraniya wan ka bê korona bi wan re heyî ew jî yanî yanî ew jî kemame dananî bû wilo yanî yanî evaya cê tenduristî gelo wê wekî din cade xelk wê çawa bin yanî ez dibînim yanî li bajarê Hesekê wilo gelekî yanî Balkêşî tune yê bi vê yê yanî go go xwe vegirin, xwe rûnên malê xwe di bi rastî gelekî kêm zinnar. Belê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê ti mira bûyî gelek spas.